وەکە مەسەدێ تێناسکردن لەگەل هێزên Sûriya Demokratîk Hesedê û Rêveberiya Xweser hersiyan bi hevra civînek çêkirin. Biryarên giring ji bo pêşa roja Rojavayê Kurdistanê di wê civînê de dan. Ew biryar çi ne? Ku di civîna sê qolî da hatine standin. Yani Rêveberiya Xweser û hêzên Sûriya Demokratîk û ev jî amblêma Meclisa Sûriya Demokratîk en jî Encûmena Sûriya Demokratîk e. Yek ji wan biryaran çi ye? Wê hêzên serbazî û hêzên emnî li Rojavayê Kurdistanê ji navçeyên Rêveberiya Xweser tevlî hêzên hikûmeta Sûriyê bibin, ew jî bi armanca pêşxistina hêza niştimanî ya Sûriyê. Ev biryara sereke ya ku ji wê civînê derketiye. Biryara din çi ye? Aktifkirina saziyên sivîl li navçeyên Rêveberiya Xweser. Biryar hate standin ku saziyên sivîl û xizmetguzariyê yên dewletê vegerne ser karê xwe ji bo pêşkêşkirina xizmetguzariyan û pêşxistina asta jiyana xelkê li navçeyên Rêveberiya Xweser. Yani edî wê dezgeh û saziyên dewletê li Rojavayê Kurdistanê kar bikin. Ev yek ji daxwazên ku ji civînê derketine ji yek ji wan biryaran hatiye derxistin ji ber ku heta niha saziyên dewletê piştî têkçûna Esed li navçeyên Rêveberiya Xweser kar nakin. Biryara din çi ye? Vekşandina şervanên biyanî ji nava hêzên Sûriya Demokratîk. Ev hikûmeta Sûriyê dixwaze gelek aliyên din dixwazin. Fermandarê giştî Hesedê Mezlûm Ebdî berî niha jî di hevpeyvîneke xwe de gotibû eger rewş li Sûrî aram bibe wê ew şervanên biyanî ku di nava hêzên Sûriya Demokratîk de hene wê ji nava hêzên Sûriya Demokratîk derkevin û vegerine cihên xwe. Îro yek ji wan biryaran ew bû ku hêzên biyanî yan jî şervanên biyanî di nava Hesedê de nemînin. Biryara din çi bû? Marin ser biryaran din pêşxistina hevahengiya li gel Şamê, li gel hikûmeta Sûriyê wê civîn û hevahengî li gel hikûmeta Sûriyê li Şamê di dema bê de bêne zêdetkirin. Ji xwe niha heta niha pêwandî di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û Şamê de hene lê di civîna îro de biryar hate standin ku ew civîn û dan û standin zêdetir bibin. Tekkezîl ser mijareke din jî hate kirin parastina yek perçeya xaka Sûrî. Ev jî yek ji biryarên wê civînê bûn. Pirseke din ya giring heye bi taybetî ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê. Mesela xelkê Efrînê, xelkê Serêkanî û girê spî çi ye? Ku koçber bûne, vegerandina koçberan û rêxweşkirina ji bo vegera koçberên ku ji cihên xwe koçber bûne. Ji we re got yani li wan her sê cihên Rojavayê Kurdistanê ejmareke mezin ji xelkê koçber bûne. Rêveberiyê li gel Hesedê û Mesedê biryar da ku edî rê were xweşkirin ew koçber vegerine cihên xwe.